Li Diyarbekir li Sümer Parkê Mihrecana zanistî ya Mezopotamyayê ya 4007 ya Tubîtakê dest pê kir. Li qada Mihrecanê ji çilan zêdetir kargeh hatin vekirin. Di van kargehan de xebatên li ser teknolojî, huner û werzîşê tên pêşkêşkirin. Parêzgerê Diyarbekirê Münîr Qaraloğlu di destpêkirina Mihrecanê de behsa xebatên danerê navdarê Kurd İsmail Ebûlîzê Cizîrî kir û got bi van xebatan ew dixwazin bala zarokan bidin zanîstê. Li Mezopotamya şopa gelek şaristaniyan heye. Li ser vê axê gelek xebatên zanistî hatine kirin. Zanistê navdar İsmail Ebûlîzê Cizîrî ji vê herême ye. Wî 25 salan li Diyarbekirê li Qesra Artuqluyê serokatiya xebatên zanistî kiriye û hemû dahênanên xwe li vir çêkirine. Kar û xebata me jî ji bo we ciwanan e, da ku hûn jî wekî İsmail Ebûlîzê Cizîrî xebatên serkeftî bikin. Mihrecana ku dê heta nehê cotmehê berdewam bike bi taybetî bala xwendekaran dikişîne. Mamoste û tîmên ku dahênanan dikin, berhemên xwe pêşkêşî xwendekar û temaşevanan dikin. Mamoste dibêjin, ew bi amûrên cuda û rêbazeke hêsan çêkirina berhemên nû nîşanê xwendekaran didin. Navê sîstema me asansöre hîdrolîk e. Bi vî awayê em bibêjin weka mîna asansörek rojevî ji bo mirovan yan jî ji bo giraniyê bilind bikin. Em jî mijarek wiha jê basîttir tişek rehet me ava kir. Bi hêza avê ji av ji alîkî diçe alî din bi hêza pompayê. Bi wê basıncê em bibêjin bilind dibe as. Navê wê jî asansöre hîdrolîk e. Fil dişi macun deneyini gerçekleştirdik. Bu deney bir gösteri. Me îro li vê derê macûna fil dişî ceriband. Ew ceribandin ji bo dîtbariyê tê kirin. Di nava beheran de boyaxa xûreke û potasyum heye. Em hîdrojen peroksîtê lê dikin, bûyî awayê kew dide. Ew mijara zanîsta fen û kîmyayê ye. Me jî xwest ku em li ber çavên welatiyan biceribînin û dîmenên balkêş bidin temaşekirin. Uygulamalı bilimler alanında çok büyük kazanımları olacak. Çünkü okullarımız bu anlamda birazcık zayıf kalabiliyor. Kimya deneylerimiz var, fizik deneyimiz var, robotik atölyelerimiz var, embotumuz, 3D kalemimiz gibi atölyelerimiz var. Taş boyama, origami gibi sanat dalıyla ilgili atölyelerimiz var. Ebru atölyemiz var. Gelen öğrenciler kendileri bir şeyler yapmayı ve ellerinde yaptıkları şeyin ürünlerinde ellerine almayı görecekler. Mum yapımı, sabun yapımı gibi aslında sürekli kullandıkları malzemelerin. Biz akıllı araç dibêje yani miçekiri ve akıllı aracı me bu mirova miçekiri ve trafik mirov demiri bu yani trafik rahat be bu miçekiri ve ser robot me program sandi servi o programda sor rengi sor çara diyse araba disekin ve sansürü ve Di sê rojên Mihrecanê de dê xebatên li kargehan berdewam bikin. Şano û konser debên sazkirin û gotar debên pêşkêşkirin û pêşengehên wêneyan jî debên li darxistin. Rayedarên bajêr dibêjin, dê li ser xebatên bi vî rengî berdewam bin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.